Belê her di çarçoveya operasyona mirovahî û ewlehî ya qunaxa siyemîn de YPJ bi roleke sereke rabû û di nava vê operasyonê de jî derbeke giran li van çeteyên ku di nava tevgerê de bûn li nava kampê hate xistin. Hemwextî vê yekê weke di bîlançoyê de jî hate ragihandin gelek çek û cebilxane jî ji nava kampê hatin dîtin ji aliyê hêzên ewlekariyê ve. Nûçegihana me Ciwana Cuma jî têkildarî cebilxaneyên ku hatine desteserkirin bi awayeke rasterast agahîn hîn berfirehtir radigihîne û her wiha fermandarên ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Kanî Ehmed dibêje bi kampa Holê re operasyonên wan wê bi dawî nebin ji bo aramî û ewlehiya li herêmê ew ê operasyonên xwe bi awayekî hîn xurtir dewam bikin. Operasyona mirovî û ewlehî ku di qonaxa xwe ya sêyemîn de di 27 çile de hate destpêkirin, îro bi dawî dibe. Di encama operasyona mirovî û ewlehî de hejmareke mezin ji cebelxaneyan ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn, QSD û YPJ'ê ve hate desteserkirin. Her wiha 85 çeteyên DAIŞ'ê şaneyên wê veşartî û çeteyên ku rasterast têkiliya wan bi şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê re ji derveyî kampê hebûn, ji aliyê van hêza ve hatin girtin. Ev hejmareke ji cebelxaneyên ku hatine desteserkirin ji aliyê hêzên ku di nava operasyonê de cihê xwe digirtin ku ji wan heşt kilaşînkov, çar mayîn, du rextên teqemeniyê, heft bombeyê destan, 27 fonya, guleyeke bîsfîngê û hejmareke cebelxane bû. Hejmareke mezin ji kel û pelên teqemeniyê, miqdareke ji madeyên hişbir, her wiha pênc tunêl jî hatin dîtin û ji nav birin. Ev dîmenên rasterast in ku hêzên ku di nava operasyona mirovî û ewlehî de cihê xwe digirtin, ev hejmara mezin ya cebelxaneyan desteser kirin. Tabi tekoşîna me li kampa Holê bi dawî nebû. Heta dawî em ê berdewam bikin dijî şaneyên DAIŞ. Her wiha şaneyên DAIŞ ê ku li derveyî kampa Holê hereketê wan çêdibe di nava Bakur Rojhilatê Sûriyê de li kê derê xeterê DAIŞ hebin, şaneyê DAIŞ hebin, ne tenê DAIŞ hemû grûpên ku dijî gelê me, gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê xeter in. Em tekoşînê bikin, şer bikin û heta dawî gelê xwe parêzin.